Devrimi bir önderlik devrimidir. Bunun herkes tarafından görülmesi gerekiyor. Endamı konser rêveber a kecekê Mustafa Karasu bi vê peyamê rastiya paradigmaya rêberapo ya ji bo şoreşa roj ava anî ziman. Mustafa Karasu di bernameya taybet ya Medya Haber TV'ye de rewşa lebakur rojdatê Sûriye û ısrara şefê rejima Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan a hevdêtina bi Şamirê nirxand. Önderliğin düşünceleri, paradigmaları tam uygulanıyor mu hala? Yetersizlikler var. Tam uygulanmıyor. Ama uygulandığı kadarıyla bile toplumu değiştirmiştir. Dünyayı etkilemiştir. Karasu ji bo salvegera duwazdemîn a şoreşa roj ava wiha got. Demokratik ulus anlayışı. Bêguman şoreşa rojava şoreşa rêbertî ye. Pêwîst e ev yek ji alê herkesî ve bêdîtin. Bêguman li rojava hîn zihniyetekî desthilatdar heye lê paradigmaya rêbertî pêşî lê digire. Civa guher ye bandorê dike. Zihniyetekî nû derdixîne holê. Em vê yekî li rojava dibînin. Rojava devrim ancak topluma dayanan bir mücadeleyle ayakta tutulabilir. Sadece işte YPG savaşacak, KSD savaşacak. Öyle olmaz yani. Endamê konseya rêveber a kecekê hişyariyên rêber Apo yên ji bo xwe amadekirina şer bi bîr xist û ev tiştanî ziman. Önemlidir. 12 yıl. Rêbertî got xwe ji bo şer amade bikin. Her tiştî xwe li gor şer ava bikin. Divê ew were kirin. Pêwîst e civak ji bo tekoşînekî wiha bê amadekirin. Şoreşa rojava ancak bi tekoşîneke ku xwe dispêre civakê dikare mayînde bibe. Tenê wê ye PGYP jê û qesede şer neke. Divê xeteke tekoşîn û berxwedan ya vê derbas dike bê avakirin. 12 sal demekî gelekî dirêj e. Erdoğan bunun için yapıyor. Esad'la görüşeyim, Kürtleri ezeyim yani. Kürtleri tasfiye edeyim Esad'la birlikte. Onun planı bu. Mustafa Karasu anî ziman ku ısrara Erdoğan ya hevdîtina bi serokê hikûmeta Şamê Beşar Esed re ji bo perçiqandina Kurdayê ew ev tiştanî ziman. Dixwaze bi Esad re müzakereyê bike. Kurdan biperçiqîne. Bi Esad re Kurdan tasfiye bike. Plana wî ev e, armanca wî ya sereke ev e. Piştî ku li Sûriye krîz derket, Kurdan şerê Sûriyê nekir. Ticarî bi Sûriye re şer nemeşandine. Xwedî li ciyê ku lê nederketin. Ji ber ku eger ew bi xwe heremên xwe kontrol nekiribana, wê El Nusra li her derê serdest bibûya. Suriye devleti Kürtlere düşmanlık yaptığı zaman kaybetmiş demektir yani. Karasu da zanîn ku eger Şam dijminahiya Kurdan bike, wê demê wê winda bike. Beşar Esad Kürtlere düşmanlık yaptığı zaman Ma Beşar Esed bi dijminatiya ku li Kurdan bike wê çi bi dest bixe? Eger dijminatiyê li Kurdan bike, wê çaxê Erdoğan digêje armanca xwe. Armanca ku bi şer nekarê xwe bigîne, wê bi vî rengî bigêje. Wê li holê Sûriyê hikûmeta Beşar û Baas nemîne. Ev yek zelal e û wisa ye. gerçekten Türk devleti şantajcı devlet. Endamê konseya rêveber a kecekê Mustafa Karasu ji ber polîtikayên dimeşîne dewleta Tirkiye weke dewleta şantajê bi nav kir û axaftina xwe wiha bi dawî kir. Ama şöyle Bi rastî jî dewleta Tirk dewletekî şantajî ye. Ew li dijî Ewropa, Amerîka û Rusyayê şantajê dike. Li dijî Iraqê herkes û Ereban şantajê dike. Lê wê polîtikaya şantajê rojekê li bin guhê dîwarekê bikeve û wê winda bike.